Em em Kurdê Sûrî ê partî yê Encumana Kurdî em yek ji me ne muwafiqe ser çûna Rûsya û em ne muwafiqin bi Rûsya re jî. Ji ber ku Rûsya Kurdistan kiriye çar qet û lazar jî Rûsya sîlah didê bişar pê Kurda demirinê. Mu'temerê Cinêv muarada Sûrî tê de tê de ne partî tê de ne yanî em em buware ne. Ne du mu'temerat e. Berê wa bil'adê saha Sûrî hemî jî du mehwer hene. Mehwergê Rûsî û Îranî û Sûrî û Bexda û Hizbullah û ev mehwerge. Û mehwerê dîtir mehwergê Amerîkî û Ewropî. Em jî dimnê wa de, dimnê îtîlafê de ew bi mehwerê Amerîkî û bi Ewropî ve girêdayî. Şeqê dîtir ê Kurd ê tevdemê ew di Edone de heye tensîq Sûriyê de ew bel'adê ew çûne mutemerê Mosko. Mutemerê Mosko yanî em dihesibênin nîzam û nîzam in. Xwezî em têk danê em û îtîlaf û têk da em hemî îtîlaf jî û heye tensîq jî muarada hemî jî wextê destê me destê êk da ya belkî ma dixit bi ser nîzamê. Li nîzamê û mehwera Rûsî karî sefa muarada bixe qet û Kurd jî ciz'ek ji muarada ne ew jî bi wan re bîne qet. Em bînin çûna Encûmena Niştîmanê Kurdî li Cinêvê bêhtir biryareke dirustir e. Çûna Rûsya, Rûsya di ezematê dewlî de ev çend salek e roleke baş neleyst. Bêhtir cihê nerazîbûna miletê bindest e. Meclis Wetenî Kurdî bi Îtîlafa Wetenî Sûrî re bêhtir îro rengekî awireke qanûnî ser heye. Xwedê çûna Kurdan mihafirê diwerî tiştik dirorî ye zanê. Divê temsîliya divê Kurd xwe bidin xuyakirin xelkê. Lê belê bi rengekî tevayî Kurd yanî ye bijî hevbeş miletê Kurd tev de hev re bin yek dest û yek biryarê derkevin ke şandekê Kurdî temsîla Kurda bikin diplomasiya Kurdî xurt bikin li Ewropa li mihafirê diwerî tiştik dirorî ye dibînim va munasibatê Kurd herin weke hevgirtî, hevbeş. Çûna mihafilê dewrî her mehfelek dewlî xisûsîkî wê heye. Bi nisbê ji ya Mosko re nîzam bi du renga çû hîwarê bike. Bi rengekî navê nîzam, rengekî navê muarada û her du jî nîzam bûn yanî. Ta vê lehza niha Rûsya dewrekî gelekî nebaş û reş û silbî dilihîzê di rola Sûrî de bi şekil am. Yanî em Kurd nabînin ino Rûsya dikarê dewrekî îcabî bileyîzê bikarê piştgirêka Sûrî çareser bike. Çûna wefdê Kurdî li Mosko îcab ye ji bo Kurda. Ji ber reya alemî de Kurd têne xuyakirin, nacît mutemerê doriyê têne hazirkirin, feyda miletê Kurd tê de heye. Yani îcab ye, ne selbî ye. Û yê Cinêv jî yanî nefsê şî yanî heger heger yekîtî di neqeba Kurda de hebe, ew jî îcab ye, ne selbî ye. Heger yekîtî hebe. Heger ne leyîstokê an dolî bin an herêmî bin.